أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و پسن هر جوی الله رب و رب عالمین صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر ما بن سید و سرور و ریزان و سروک من محمد علیه الصلاة و سلام و لسر مالبات وی هجا و هوان هوگری گودریا وی دا جهاد و خبات کرنا و لسر چقای گل پی ریچ و شوپاوان بمشن حتی رجا قیامته. 25 مها آداری ji sala 2019 roja duşemê piştî mija eşe li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin di behsa herba Taifê got piştî herba Huneynê re wan serokê hewaziniya Bazdamûn çûbûne li Taifê xwe kiribûne kelhekê de. Pêxember jî aleyhi salatu weselam çend rojekê dora 20 rojê wan dorpêç kiribû. Piştre got ji Taifê qerihin ew hewaziniyê got hatibûne herba Huneynê û zarokê xwe, pîrekê xwe, serweta xwe, mal û milkê xwe jî hemû bi xwe re anîbûn. Lê wextê ku êdî bazan hemû di cih de hiştibûn. Ew malê xenîmetê Pêxember aleyhissalatu vesselam êdî wê niha li Muslimana, li mucahîda, li eskera wê bela bike. Levakirina xenîmetê di behsa wê de ye. Piştî hezîmeta hewaziniyan, yanî ku hewazinî mexlûb bûn, bazdan çûn. Pêxember silafa Xuda lê bê 15 roj muhlet dabû wan. Ger ku di vî zerfî de werin Misliman bibin wê mal û zarok û jinê xwe wê bi selametî teslîm bistênin. 15 roj were muhlet. Werin Misliman bibin zarokê xwe, pîrekê xwe, malê xwe, hemû tiştê xwe bi selametî bibin. Lê ku hûn newin ew ê ji me re bê xenîma. Dema Pêxember silafa Xuda lê bê ji Taîfê vegeriya Ci'ranê cihê ku xenîmet lê û 15 roj bihûrîn bê ku hewazinî werin Misliman bibin, Pêxember silafa Xuda lê bê xenîmet li ordiya Îslamî leva kir. Ê ha nehatin. 15 rojê wan derbas bû nehatin Pêxember jî ew mal ê xenîmetê li Mislimanan li ordiya Îslamê belava kir. Berî tewan bi zehfî ji bona ku Îslamê bi wan şîrîn bike xenîmet da pêşîvan û serokê qebîlê ku nû Misliman bûbûn. Behra zehf da wan serokê ku nû Misliman bûna serokê wan eşîre û qebîla hê pirtir jî da pêşîvanên Qureyşiyan yê ku nû Misliman bûbûn. Qureyşiyê Mekkê jî ku nû Misliman bûbûn, zehfî jî da wan pêşîvanê wan, wek Ebû Sufyan, Ebû Sufyan û kurê wî Muawiya û Hekîmê kurê Hezan û Nedrê kurê Haris û hê weke dîtir. Bi vê awayî Pêxember silafa Xuda lê bê xenîmet li gor nêzîkbûn û dûrbûna ji Îslamê leva kir. Yanî kî ji nêzîk de Misliman bûya, kî ji mêj de ji berê de Misliman bûya li wê gorê teqsîm kir. Ê ku ji nû Misliman bûye zehf da wan û ê ku ji berê de Misliman bûye hindik da wan. Vê neqlê wilo kir. Esil Xuda û pêxember e. Xwedê û pêxember çi qerarê bidin wê weke wa bê yanî. Erê zêdetir û pirtirê xenîmetê li wanên ku nû Misliman bûbûn belav kir û dûvre îdî xenîmeta mayî li muhacir û ensarî û li Mislimanên îmanqayîm belav kir. Yanî ku îmana wa qayîm a ê kêm jî tiştê mayî dî da wa. Erê ensarî û xenîmet. Dekayî de mêzênin di derheqê vê teqsîmata xenîmetê û ensariya çî qewimiya em ê wê bêjin. Hinek xortên ensariyan ji hikmeta vê levakirinê xafil man û li xwe nexweş anîn û li xwe xweş neanîn. Yanî çima pêxember hindik da me û avanê ku nû Misliman bûne zehf da wan. Ji hev re gotin ma çima pêxember para mezin da Qureyşî û kesê ku nû Misliman bûn û behra herî kêm da me Ensariyan. Yanî tu bikê nekê pirseke halo dibê ku werê ser aqilê hineka zahir. Wilo çêdibe. Yanî hinek ne hemû eshabiya ev îhtîraz nekirin. Wilo ji xwe re ev tişt negotin. Pêxember silafa Xuda lê bê Ensarî tev da di kavilekî de kom kirin. Kavil yanî devereke wilo xirab e. Û bi wan re peyivî got gelî Ensariyan ev çi gotine we gotî û ev çi zenne we ji min birî? Yanî çima hûn vê zennê ji me dikin yanî hûn dibê zehf da vayê dî hindik da me. Ma qey hûn ne di şaşiyê de bûn Xuda hûn bi min hîdayet kirin ê gelî Ensariyan. Belê hûn li ser kufrê bûn, hûn di şaşiyê de bûn. Xwe Teala win bi wasîta min hîdayet nekirin. Yanî nimeta mezin ev e yanî hûn çima hûn behsa vî çend qurûşî malê xenîmetê dinyayê dikin. Ma hûn ne feqîr bûn Xwedê hûn dewlemend kirin. Ma hûn ji hev re ne neyar bûn beriya Îslamê Ewsî û Xezrecî. Ma hûn ne neyarê hevdu bûn Xwe Teala dilê we bi hev xweş kir û hûn li hev anîn bi xêra Îslamê. Tava gotin, Minnet û qencî ya Xuda û Resûlê wî ya. Yanî belê ew qencî û minneta Xudê ye. Ha, ka bi xêra xwe vê fîşê derxin. Min gel mala serê min tê. Dêna xwe bidinê ya. Malûm e eshabî jî însan in, ne melaîket in, ne pêxember in. Ê ku ji binî xeletî û xeta jê çênabin, pêxember xeta nakin û melaîket xetaya nakin û guneha nakin. Tu bikê nekê ev jî yanî wilo gotinek bû ji xwe re gotin. Êdî pêxember silafa Xuda li vê ji wan re got, Ma hûn çima bersiva min nadin? Mesela Pêxember aleyhisselam tiştî ji wan re got. Ê got ew îdî yanî ma çima wî jî cewaba min nadin. Tê Pêxember got, Wina dirê şaşîtiyê de min xwe tane bi min win hîdayet kirin. Wina feqîr min Xwedê we dewlemend kir. Win berê neyarê hevdû min Xwedê we li hev anî. Ê çima îdî win ya xwe nabêjin? Min ya xwe got çima win ya xwe nabêjin? Win çima bersiva min nadin? Ensariya gotin, De ji xwe re îmana sahabiya mêzênin. Dibê vane çîrok in. Deka îdî mêzên in. Pêxember Ensariya gotin, Ma em bersiva te çawa bidin? Ya Resûlê Xuda. Minnet û qencî ya Resûlê Xuda ya. Yani ma me çî me ti minneta me qenciya me te nîne got em jî ya xwe li te bêjin. Minnet û qencî ya Xwedê ya. Pêxember Got, Wellahî eger ku hûn bixwazin hûn ê bêjin. Êdî hûn jî karin halo bêjin ku hûn bixwazin ha. Ma ne tekzîba te dihate kirin di li nav welatê te, di nav eşîra te û pismamê te de li Mekkeyê tekzîba te dihate kirin. Tu li virê diqulibandin. Yanî pêxembertiya te qebûl nedikirin, me bawerî bi te anî. Ji wa pismamê te û ji me, miletê Medînê, Ensarî, û Mekke 500 kîlometre ji hev dûr bûn, ne ti tiştî hev dû bûn. Gelê pêxember, miletê wî, eşîra wî, qebîla wî, bavkê wî, pismamê wî, aqrebayê wî, neyartiya wî kirin, tekzîba wî kirin, îman pê neanîn, ensariya bawerî pê anîn. Got hûn karin halo bêjin, ma ne tekzîba te dihate kirin me bawerî bi te anî. Ma tu ne bêkes bûyî me alîkariya te kir. Tî bê kes bûyî di nav ehlê xwe de, tu hatî vê derê welatê me min tu alîkariya te kir. Ma tu ne avêtî bûyî me tu hewandî. Ma tu ne feqîr bûyî me destek da te. Wellahî hûn vê gotinê bêjin wê gotina we werê bawerkirin û hûn gotina rastiyê bêjin. Yanî Pêxember aleyhisselatu vesselam got hûn karin halo li min vegerênin. Yanî got hûn jî karin halo vê gotinê li min vegerênin û xebera wê jî yanî rast jî hûn bêjin ne virra. Wî çaxî gelê Ensariyan ma ji bo hebikek malê dinyayê bo min pê dilê mirovna bi Îslamê şîrîn kir da ku misilman bibin û min hûn hiştin hêviya bawerî û misilmanetiya we ve. Ê me, ê min min we hişte bi hêviya baweriya we va, min we hişte bi hêviya îman û îslamiyeta û mislimanetiya we va, dem got avana ji xwe îmana we qayîm e hûn misliman in, yanî hûn çav naberde malê dinyayê. Hineke got no misliman bûne min dilê we bi îslamê xweş kir min malekî zêde da we. Êdî hûn radibin hûn ji min dixeyîdin, hûn dibê çima hindik da me û zehf da we. Gelê Ensariyan. Ma hûn nerazî ne ku mirov bi pez û deveh û malê dinyayê ve vegerin malên xwe û hûn bi Resûlê Xuda ve vegerin malê xwe. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Maşallah. Mesela avanê ku nû Musulman bûn hemû ê qebîlê Ereba ê Qureyşî avanê welatê dûr wê tevlî malê xwe yê xenîmê pezê xwe mal û deveyê xwe û ê xenîmê wê vegerine mala xwe ê win Ensarî win ê bi çi vegerin win ê bi Xwedê û Resûlê wî yanî ez ê bi we re vegerim. Êwa win ê bi Xwedê û Resûlê wî re win ê vegerine malê xwe xelq wê tevlî pezê xwe û devarê xwe vegerê malê xwe. Gelê Ensariyan, em dubare bikin vê dirê, gelê Ensariyan, ma hûn ne razî ne go mirov yanî van însanê xerîbê ku nû misliman bûne ji derdora û min malê zêde dawa ewan mirova bi pez û deveh û malê dinyayê ve vegerin malê xwe û hin bi Resûlê Xuda ve vegerin malê xwe. Ma hûn ne razî ne? Yanî ez behra we me. Ez son dixwim bi wî Xwedayê ku nefsa Muhammed di destê wî de ye. Ger ku ne ji hicretê ba, ez ê zilamekî ji Ensariyan bûma. Yanî ana min hicret kiriya, yanî min ji Mekkê hicretî Medînê kiriya. Ne ji ji ber vê meselê bana, ez ê bûbama şexsek ji Ensariyan. Û eger mirov di rêkî de herin, Û ensarî dirêkî de herin, ez ê di riya ensariya de herim. Yanî însan hemû berê xwe bidine vê rê û ensarî berê xwe bidine rêke dî ez ê li pey ensariya çim. Yanî hê weke bê ma hê û neqayîl, ma hê û dawa çi dikin? Çend qurûşkê dinyayê min zêde da wana we çav berdayê min. Ya Rabbî tu rehma xwe li Ensariyan bika û li zarokên wan û li zarokên zarokên wan jî bika. Pêxember Aleyhisselatü Vesselam daha ji ware kir. Ensarî Ensariyan li pêşber va gotina xwe negirtin û tev de giriyan. Heta riha wan tev de ji hêsteyê çava şil bû. Tava gotin. Got behra me Resûlê Xwedê bê em pê razî ne, em pê razî ne. Behra me Resûlê Xweda ye, em pê razî ne. Allahu Ekber. Mesela wê rojê me hedîsek me xwend. Me got zarwê Adem hemû Gunehkar in xetaya dikin. Lê qencê gunehkara ewa qencê xetaya ê ku dikin ku tobe poşman bin. Dêla xwe bidiyê da hinek ji van ensariya di dilê xwe re ev tişt gotin ayîne ser ziman ku ma çima behra me hindik a û pêxember zehf daye vayê heneyî. Erê ev xeta kirin. Lê dêna xwe mêz bidiyê da piştî va gotina re xeta xwe şiştin wek bava zemzemê bava kewserê şiştin. Heger ew îman neavî îman bana, bi vê cewaba pêxember jî qayîl nedibûn û wê dêsê îtîraz kiribana. Mesela çawa giriyan yanî normal mo xeta kê dikê lê peyra ku îdî ji min hore were gotin ho xeta xwe fêm bike ha qencî ev. Yeke weke vê sahneke weke vê dîsa di heyata Pêxember de aleyhîsselatu weselam. Wexta ku rojekê Pêxember aleyhîsselatu weselam ji eshabiyê re got ku di riya Xwedê de malê xwe xerc bikin kar û bara herbekê dikirin. Îdî her eshabîkî hinek mal, hineka 300 deveh anî, hineka 100 deveh anî. Hezretî Umer nîvê malê xwe anî, Hezretî Usman nîvê malê xwe anî. Çariyek, pênciyek û li her kesekî tiştekî zaf anî. Ebû Bekirê Sidîq malê xwe hemû anî. Pêxember Aleyhisselatü Vesselam got ya Ebû Bekir te çi zarokê xwe û malbata xwe re hişt? Dêna xwe bidinê de bersivê mêzêne. Pê Ebû Bekir got piştî ku malê xwe hemû anî got ya Resulullah ji te ne di haziriya herbê de, di riya Xwedê de. Pê mucahîda hazir bike û pê kar û bara herbê bike. Pêxember jê pirsî ku ma te çi ji zarokê xwe, pîrekê xwe, malbata xwe re te hazir kir, te çi ji wan re hişt? Ê ka te êdî behra wan çi hişt? Got min Xuda û Resûlê wî ji wan re hiştin. Bes e. Min Xuda û Resûl ji wan re hiştin bes e. Eynî ev jî weke vê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam got xelq bi pez û dewarê xwe ve vegerine mala xwe, êwe hûn bi Resûlê Xwedê re vegerin behra wa ma hûn pê nerazîne. Ma ne besî we ye. Ensariya got got Xuda û Resûl Resûlê Xwedê behra me bê got besî me ye. Em pê razî ne. Belê. Ha eshabî ev bû. Muslimanbûna hewaziniyan em vê jî bixwînin. Gelî temaşevana hûn jî bi xêra xwe em hêvîdar in ku hûn jî bi xêra xwe vê weşana me ya zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Xuda xêra we ji niha de qebûl bike. Muslimanbûna hewaziniyan, ev hewaziniyê ku baz dabûne Taîfê îdî werin musliman bibin. Pêxember aleyhissalatu vesselam 15 roj muhlet dabû wan, nehatibûn, îdî malê wan bela kiribû. Piştî ku Pêxember silafa Xuda lê bê mal û zarok û jinê hewaziniyan li gorî taktîka herbê wê demê, yanî hingî herbê wê wextê welo bûn yanî kê zora kê biribane malê wana ji xwe re xenîme dihinan. Li bela vî mislimana kirin, îdî hewaziniyan nûka rabûn mislimanbûna xwe diyar kirin û heyetek rêkirine cem pêxember dan diyar kirin ku ew bi qewmê xwe ve misliman bûne û pê û ji pêxember xwestin ku mal û zarok û jinên wan li wan vegerînê. Got ka malê me û zarokê me û jinê me got dîsa li me vegerîne. Pêxember silafa Xuda lê bê ji wan re got, Min 15 roj muhlet dabû we. Hûn di wextê xwe de nehatin û hûn vanên li dora min dibînin yanî van mislimana vêce hûn ji min re bêjin hûn ji min re bêjin ez rastiyê dixwazim hûn zehf bisekinin. Hûn di wextê xwe de nehatin û hûn vanê ku li dora min dibînin yanî van mislimanên dora min yanî vêce hûn ji min re bêjin. Vêce hûn ji min re bêjin, ez rastiyê dixwazim. Hûn zehtir hej zarok û jinê xwe dikin an hûn hej malê xwe dikin? Tewa gotin elbete zarok û jinê xwe ya Resûlê Xwedê. Yanî hûn hej kîjanê bikin em ê yekê ji va her du em ê li we vegerênin. Hûn bê malê xwe em ê malê we li we vegerênin, hûn bê jin û zarokê xwe em ê jin û zarokê we li we vegerênin. Pêxember silafa Xweda lê bê, rabû misliman tev de civandine xwe, dîsa leb kom kirin. Mal teqsîm kiriya, malê wa, zarokê wa, pîrekê wa wek xenîmetê li wa bera kiriya. Wan re peyvî got, got birayê wî hewazinî ji şirkê vegeriyana û misliman bûna. Ez dixwazim ku em zarok û jinên wan li wan vegerînin. Neyse pêxemberê îslamê mezinê wa ye, nabê îlleh vegerênin. Dê ez dixwazim ku hûn vegerênin. Yanî hûn bi riza xwe vegerênin baş e. Kesê ji we bixwazin ku zarok û jinên ku ketine behra wan bê muqabil li wan vegerînin bila vegerênin. Û kesê ku bivên jî bila zarok û jinan jinên ku li para wan ketine li wan vegerînê, em ê êdî ji bedêla wan ji bedêla wan ve ji xenîmeta ku em ê pêşîn bigirin, haydî pey niha re kêjan di herbekê de me xenîmet stand, em ê behra wan ê bidine wan ji dêl ku zarokê wan ve vegerandin. Dêna xwe bidinê de. Muslimanan tev de gotin, Em ê bi keyfa xwe û bê muqabil zarok û jinên wan li wan vegerînin ya Resûlê Xuda. Medine, digel ku pêxember qet qerara xwe ya qet'î neda jî, ne ku îlle hûn ê wilo bikin jî, bi hêviya wa vehişt. Lê piştî vê ke dîtin ku pêxember jî dilê wî bi ser halê de ya, yekî jî îtîraz nekir û got em ê bê muqabil, em ê zarokê wan a û riza xwe em ê bidine wan. Pêxember silafa Xweda li vê ji wan re got, Ez nizanim kî ji we razî ye û kî ne razî ye. Belkî hinek ji we bi dilê we hinek şifêhêtiya dikin. Vegerin heta min ji nûnerên we pirsî. Îda ez ê ji mezinê we pirsim. Nûner bi qebîle û qewmê xwe re civiyan û bi wan re peyivîn û dûv re hatine cem Pêxember silafa Xweda li vê û jê re gotin em Bi qebîle û qewmê xwe re xwe ve razî ne ya Resûlê Xwedê, êdî mislimanan teva zarok û jinên hewaziniyan bi selametî li wan zîvirandin. Yanî ku belkî hal hûn di rûyê min de hûn fehêt dikin, hûn eyb dikin. Hûn bê wela em ê bidin, em nadin. Îdî ka got ne bi dilê we bê ez ê ana zilamekî xweşê me nav we di rûyê wî de bêjin bê em nadin wê tamam. Bi vî awayî daxwaza pêxember silafa Xuda li bê hate cih. Lewra ew pêxemberê rehmet û însaniyetê ya. Naxwe li gor taktîka eskeriya wê demê yanî eskeriya wî wextî heqê Pêxember û misilmana hebû ku zarok û jinên wan li wan venegerînin. Ane ku hingî ku hewazinî ew muşrik ew kafir bi ser ketana, êdî misilman bibane esîr di destê wa kafira de, ma dîsa wa kafira misilman ji xwe re nedikine esîr û wa ebd û kole û cariya û yê wa şûr jî re derbas kiribane. Lê Pêxember aleyhîsselatu weselam piştî ku ew wilo dikin qaîdeyê herba wî wextî û Xwedê jî izin dabû, Xwedê jî helal kiribû, malê xenîmetê helal e. Kî çi dibêje bila bêje. Kî çi îtîrazê dike bila bike. Lewra ger ku ewan mislimanan eger ku ewan misliman heziman bûna wê esîr û esîrên zarok û jin tev de kiribane kole. Vêca Pêxember silafa Xuda li bê jî mecbûr bû ku li gor taktîka wan bi wan re muamele bike. Ê wa jî wilo dikir, ê weke wa bi wan re muamele bike. Lê belê digel vî qasî Her tim Pêxember silafa Xweda li bê li firsetan digeriyan ku vê muamelê bi dijminên xwe re neke û ev bûyera ku me bi hûrandî ji sed mînakan hê ji nû mînakek e. Yan kiştê halo zaf mînakê halo derbas bûne di heyata Pêxember de aleyhissalatu vesselam. Êdî misilmanbûna Malikê kurê Ewf ew mezinê Hewaziniya ye, ew jî misilman bê. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesnan ji Allahê ronî û Rabbê alemê. Gelî temaşevana em hêvîdar in ku hûn vê weşanê bi zindî bi hevalê xwe ve parve bikin. Û em dîsa em dixwazin ku li ser qenala me ya YouTubeê qenala me YouTubeê Abdullah Kurdî Xelîl a Hûn vê qenalê bibine abone û vîdeoyê wê hûn bi hevalê xwe re parve bikin Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Û heke pirsê we hebin hûn dikarin carê pirsê xwe jî bikin û numera telefonê jî me li wir nivîsandiye hûn dikarin bi riya telefonê jî hûn pirsê we hebin dikarin pirsê xwe bikin û bi riya masaja jî bê hûn bi çi hawayê bixwazin dikarin pirsê xwe bikin. Wa axiru dawana. Pirsa hevalekî heye ser. Belê kerem. Muhammed Tahir Arslan gotiye ma bi rastî cixara heram e an no? Belê. Belê bi qasî tiştê ku min teftiş kiriye ji ayet û hedîsan û min daye ber hev qenaet wilo bi min re çêbûye û gelek alimê îslamê ê esrî ê niha gelek jî îtîfaq kirina ku divê cixara heram e. Û ji xwe ti textorekî ku muxalif bêje ku bê wela çixare ji bedena însanî re îhtiyacek e û menfîet e û ti zirara çixarê nîne, ti textorekî di dinyayê de îtîraz li vê nekiriye. Hemû textor jî muttefiq in ku divê çixare zirarê didê bedenê. Ê îslam jî divê tiştê ku zirarê bidê bedena însanî heram e. Wela tulqû biaydîkum île tehlûketî, xwe bi destê xwe, xwe bi nefsa xwe, xwe navêjine tehlûkê de. Ev çixare ne îhtiyacek e. Îhtiyaciyek weke ku dibê xwarinê, avê, cila, dendika, fêkîkî, çerezekî, taamekî, ne keyfek e, ne zewqek e, ne taamekî ji bedenê re menfîet e. Zerara bedenê tê de heye û. Îsrafa mal tê de heye, mal îsraf e. Got niha ji berîka xwe, ez ê niha ji berîka xwe deh milyona derxim. Ka çeqmeq bên ez ê vî deh milyonî şewitê min. Min deh milyon ji berîka xwe derxistin, ka çeqmeq bide. Tê çi yekê? Ez ê wî deh milyonê xwe şewitê min. Hûn hemû hûn ê nebêjin ya çiqay bêaqil e ya, çi ehmeq e ya. Deh milyon ji berîka xwe derxistin û şewitandin. Ê ez wilo bikim her kesê henekê xwe min kê bê wela deh milyonê xwe şewitandin. Ez ê deh milyona bime destê vî zarokî de ez ê bê her dikanê ji min re pakêtek çixare bêne. Pakêta çixarê bi deh milyon hene. Û yê bihatir jî hene. Ê di rojekê de di nava sê saetan de ez ê wî wî pereyî dime bi çixarê ez ê şewitênim. Ê ha bi wî şiklî şewtan ha bi wî şiklî şewtan. Ha ku ew çixare feydekek dabane bedenê Hingî ne îsraf bû. Ê feyde nadê bedenê ji zirarê pê ve. Heram e. Îslam hifza pênc tişta ji me dixwaze. Îslam dibêje pênc tişt divê wene muhafazekirin. Tiştê ku zirarê bidine va her pênca Îslamê heram û qedexe kiriye. Ew çi ne? Dîn. Ewil, di serê her tiştî de dîn gere were muhafazekirin. Dînê Xuda Îslam gere zerarê nebîne. Kêmayî tê de çênebe. Noqsanî di dîn de çênebe. Dîn lazim e were muhafazekirin di şexsekî de, di gundekî de, di malbatekê de, di bajarekî de, di dewletekê de, di dinyayê de dînê Xuda Îslam divê were muhafazekirin. Tiştê ku xizmetê ji dîn re dikin Îslam qebûl dike, tiştê ku zerarê bide dîn, bibe sebebê windakirina dîn, bibe sebebê binpêkirin û perçiqandina dîn, Îslam va tişta hemû heram û qedexe dike. Tiştê ku zerarê bide dîn, Îslam qebûl nake. Ev yek. Hifza dîn ji me dixwaze. Hifza can, rih. Îslam dibêje lazim e can yanî rih were muhafazekirin. Tiştê ku zerarê bide canê însanekî, rihê însanekî yanî bibe sebebê heyata wî, kuştina wî, mirina wî, Îslam vê heram dike, qedexe dike. Çi dibe bila bibe. Heskê yek qedehek jehr bi ser xwe de bike, heskê yek xwe xanîkî de bavêje, xwe bike bavêje nav agirekî de bişewtêne, heskê xwe bixeniqêne, heskê yek yekî bikuje, yanî bi çi awayî zerar bigê rih kuştinê û jiyanê tune bike, Îslam va tişta heram dike. Hifza can. Ê ev çixar hindo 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 dibe sebebê ku qansêr li mîdê bide. Dibe sebebê ku hindo hindo qansêr li kezebê bide. Dibe sebebê ku qelb îflas bike. Gurçik eynî wilo. Bi hezara teqlîtê nexweşiyê jî çêdibin. Ev çixare hindo hindo heçîka qedeha jehrê di ser xwe de bike. Belkî di nava deh deqa de nîv saetê de însan bimire. Ew çixare di 20 sala de, sih salî, 40 salî de hindo hindo wî însanî dibe ber mirinê ve. Me gelek bihîstine ku ji ber ku çixarê kanserê li wan xistiya, lingê wa di vir de jê kirine, destê wa jê kirine, gelek axayê wa, mîda wa jê kirine. Ji kanserê kezeba wa çixarê xira kiriye, kezeb îflas kiriye. Yanî Ha xwe wilo bi zirarê bidê xwe ha bi wekî dî zirarê bidê xwe. Û hifza mal, hifza dîn, hifza can, hifza mal Îslam ji me dixwaze. Divê mal were muhafazekirin. Mal zirarê tiştê ku zirarê bidê mal Îslam heram dike. Mal beredayî pûç û beredayî were xerckirin, were îsrafkirin Îslam vê qebûl nake. Îsraf di Îslamê de heram a. Xwedê gotiye Kulû weşrebû we la tusrîfû, bixwin vexwin lê îsrafê nekin. Îsraf çi bû ne di cihê wê de tu mal bişuxilînî. Tu dixwazî rojê deh qaze sêv û pirteqan bixwe, got tu karibê bixwê bixwe. Ne îsraf e, got tu karibê rojê deh qaze sêv û pirteqan bixwê bixwe. Ev îhtiyac e, ew vîtamîna wê, ew zewqa wê, ew lezeta wê ji bedenê re baş e. Lê çixare çi feyda wê heye ji zirarê pê ve? Malê te beredayî diçe. Û hifza namûsê. Îslam namûsê hifza wê ji me dixwaze. Divê namûs were muhafazekirin. Yanî tiştê ku zerarê bidê namûsê, bidê neslê. Nesl yanî zuriyetî tevlî hevdû bike wek zinayê, wek fahşatiyê û rêyê ku însanî hindo hindo baskî zinayê ve dibin, wek tazîbûnê, wek çîplaxliqê, wek destdana zilam û pîrek, wek tenêmayîna wan bi hev re, wek bi hev re bireqsin û govend û hindo hindo ku ava tişta teşwîqa wan çêdikin bal zinayê ve. Ê zina jî êdî bê sebebê ku nesl yanî zuriyet tevlî hevdû bibe. Êdî ev zarok bavê wî kî ye, diya wî kî ye, bêxwedî ne, filan bêvan in, însanê bîjî çêbibin û belawela bibin dinyayê. Bi rastî gunhê bîjiya nîne, gunhê wa nîne, gunih gunhê wî dê bavê wa ye. Ew masûm in jî. Îslam hifza namûsê ji me dixwaze ev ew çar ya pênca Îslam hifza aqil ji me dixwaze. Divê aqil were muhafazekirin. Mîjî were muhafazekirin. Tiştê ku zirarê bidine mîjî yanî mîjî binuxmênê. Wek araqê, wek esrarê, wek eroînê, wek bonzaiyê, wek balyayê, wek tînerê û şampanya, vîtkî, vodkaya, vîskîye, bê bîraya, bê çi texlîtê araqê hene, heskê. Zû min wisa xweş bikin, heskê dereng min wisa xweş bikin. Heskê hindikê wê, heskê zehfê wê. Tişta ku serxweşiyê çêkê hindikê wê, zehfê wê heram e. Lewre ev zirarê didine mîjî, zirarê didine aqil. Aqil dinuxumênin. Ji xwe xemr mane nuxumandin e. Ji ber ku eraq û esrar aqilê însanî dinuxumênin, navê bi we nuxumandin. Êdî çixare jî zerarê dê mal jî, zerarê dê can jî. Ji ber wê yekê heram a û bêhna wê însanî re hesiz dikin. Weke sîr û pîvazê. Sîr û pîvaz, digel ku menfîeta sîr û pîvazê ji bedenê heye, ji bedenê re heye jî, lê belê bêhna wê ji ber ku nexweş a, Pêxember aleyhîselatu weselam dibêje, ê ku sîr û pîvaz xwar bila nêzî camiyê me nebe. Yanî bila newne li mêja cimat, bila newne camiyê. Çima? Heta ê were bê ez ê xeyra cimatê, mêja cimat ji xwe re qezenç bikim, Bi bêhna wê sîr û pîvazê xelkê re hesiz dike. Êdî êdî ev çixare bêhna wê ji sîr û pîvazê xirabtir e. Ê ku nakişênê bêhna wê dikete ê ku dikişênê ferq nake çiqa bêhna wê pîs e. Êdî êdî ev zilamê ku çixarkêş bê êdî ku ji pêr zarokê xwe ve û li ba zarokê xwe ya di berê jina xwe de heta serê sibê heqê wê heye ku vê pîrekê re hesiz bike. Yan jinik çixarê dibixwe û mêrê xwe re hesiz dike. Heme ji hemû wecabe heram e. Belê, cixare heram e. Pirsa niye? Belê sida. Firat Ecer gotiye ku dinya ketibû herba yekemîn zilamek wiha got. Seyda çaxê mirov biştê secdê, mêşek bin aniya mirov bimrê, mêja mirov rast e yan na? Bê kî hali gotiye? Ha. Vêga necaset mêjê betal dike. Yanî di nava mêjê de tiştekî necis bi mihov ve bibe wek xwînê, wek mîz, rîx, zibil, yê însana bê ya heywana bê ferq nake. Tiştê necis yan heywaneke mirî necaset bi mihov ve bibe gava te ve bû bi dest xwe re Mesela tiştekî necis kete ser bêdira te, tê bêdira cila xwe tê weşênê goşta herê ser te. Nego tê destê xwe bidiyê tê weşênê, destê te gelenê nekevê. Lê ha bêdira çaketê fanêrê xwe ha li bileqêne go derkevê. Hake te zû te ew necaset te ser xwe bir mêja te sehîh a û ew necaset te ve bimênê bimênê û tu nedê alîkî Li mêja te ji ber wê necasetê betal dibe. Îdî ev mêj jî xwîna wê te be ku bê heger hindik bê zirara wê nîna û wextê ku ew mêj tevlî yanî mêj sehîb te be bimênê laşê wê ji ber ku necis a bi kêr me. Bawer Dogan gotiye Seyda li gorî fikrê min yanî felsefa min îslam gotiye ev a. Yanî li gorî ku min îslam di îslamê de xebitî me tişta min ji îslamê fêm kirî lazim e ku îslam ji misilmanan were muhafazakirin. Min ev jê fêm kir û ez dixwazim ku hûn jî îslamê ji muhafa ji misilmanan muhafaza bikin. Yanî min fêm nekir yanî çawa em îslamê em dev jê berdin. Divê tiştê ku min ji îslamê fêm kiriye. Mesela. Ana İslam qanûn û nîzama kê ye? Dînê kê ye? Kê şiyandiye? Ê? Yê Xuda ye. Yê Rabbê alemê. Ne fikrê min e, ê te ye, ê wî ye, ê filan kes wê bêvan kesê ye, ê bîlim adamekî ye, ê profesorekî ye, ê çê navê wa fîlozofekî ye, xwendevanekî ye. Ne fikrê wan e. Mal û milkê te bê her kes te ev tiştê hemê çêkiriye. Ê te bê tê tarîfa wî bikî. Ê min bê ez ê tarîfa wî bikim. Ê wî bê ew ê tarîfa wî bikê. Fikr û düşünca hineka bê ew ê tarîf bike. Ê îslam malê kê ye? Îslam nîzama kê ye? Îslam qanûna kê ye? Îslam dînê kê ye? Dînê Rebbil Alemîn e. Ê naxwe Wê Rebbil-Alemîn Îslama xwe tarîf bike. Bê Rebbil-Alemîn Îslam bi çilo tarîf kiriye? Îslam şertê wê wê çi bin? Îslam dibê bi çi awayî bê? Îslam ji kê re were gotin, ji kê re newê gotin? Îslam weke ku te gotî were muhafazekirin ji hineka newê muhafazekirin? Êdî zan meqsed pê çi ye ji? Yanî ez dibêjim seyda. A ew ê Xuda qerarê bide. Ez nikarim bêjim li gorî fikra min Îslam divê ku ji filan kes were muhafazekirin. Gorî fikrê min fikrê te çênabe. Hake ku Xuda xwediyê wê Îslamê ku gotibê. Bila ji filan kes û bêvan kes were muhafaza kirin. Heger xwediyê wî dînî, xwediyê wê îslamê ku Rebbil Alemîn e Allah e Celle Celaluhu. Heger gotibê bila ji filan kes û bêvan kes were muhafaza kirin ser sira ser çava emrê Xwedê ye. Lewra dîn dînê wî ye. Heke negotibê ne ez karim, ne tu karê, ne ew karê, dinya alem heqê wî nîne ku ji malê Xwedê, ji dînê Xwedê, ji qanûna Xwedê xeber bide. Ez erebeke min heye, taksiya min heye, ez dima cîranê xwe, dima hevalê xwe, ez dibê pê here filan deverê, pê neçe filan deverê. Yekî dî te di rê de pê re siwar kiribê, nikare bê wala filan wê erebê bibe filan deverê nebe bêvan derê. Xwediyê erebê izna te dabê tê diçê, izna te nedabê tu naçê. Min got filan kes lê siwar ke siwar ke, filan kes lê siwar neke siwar neke. Wala li gorî fikrê xwe ez bê gere filan kes û jiya siwar kim. Çê ne li gorî fikrê xwe çê. Li gorî fikrê xwe welat bê gere kes filan kes û siwar nekim. Ya got xwediyê texsê gotibê wî di rê de siwar bike tu mecbûrî siwar bikê. Texsî ne texsiya te ya. Yanî ne mal û milkê me ye ku em qerarê lê bidin. Ha êdî niyeta vî hevalî çi ya? Na û wekî dî îslam dînê Xuda ya şiyandiyê ji însana re hemû a. Lazim e însan nê dinyayê hemû vî dînî qebûl bikin, vê qanûn û nîzamê ji xwe re dîn qebûl bikin, Inne dîne indallahil îslam, dînê herî heq li cem Xwedê dînê îslamê ya. Xwedê Teala ji xênî îslamê ti dînî dî qebûl nake. Ve men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xênî îslamê herî li xwe dînekî dî bigerê, dînekî dî ji xwe re qanûn û nîzameke dî qebûl bike, çi dibe bila bibe, felen yuqbele minhu, Rebbil Alemîn bê ev dîn jê nayê qebûlkirin û wewe fil axîreti minel xasirîn û di axîretê de ew ê bibe ji xisarkara, ji ê ku xisar kirina. Ev xêra xwe bê qînî me jî. Hê jî têhna wê qadar tê. Belê. Ha dibê ku em muslimin navê me musliman e, em dibê me xwe bi îslamê girtiya lê belê em îslama xwe pêk nayênin. Ev dibê ser wilo gotiye zaz. Ha got niyet ev bê ma êdî ji ber ku em îslama xwe pêk nayênin çara wê çi ya? Çara wê ew e ku êdî em îslamê pêk bênin. Em îslama xwe pêk bênin. Îslam nemêne bi devkî ez musliman me. Lazim e ev îslam em musliman li îslamê vegerin. Em Îslamê qebûl bikin û wextê ku em Misliman em xetakê dikin ev xeta xetaya me ye ne xetaya dînê me ye. Yanî xetaya Îslamê ye. Weke niha di dinyayê de textorî heye, tib heye. Dinya alem textoriyê dixwînê, tibbê dixwînê. Ilmê textoriyê, ilmê tibbê heye. Textorî tiştekî yanî di heyata însanî de lazim e ku em textoriyê, tedawiyê, tibbê em ji dinyayê rakin, însan tê yanî wê bimirin, însan wê hene helakê. Divê textoriyê hebe. Xwedê nexweşî dana, ji wan nexweşiyan e jî rêya tedawiyê û textoriyê û îlaca çêkiriya. Gava dibêne wela me ilmê textoriyê û qistexane û tiştê ku telîma textoriyê dike me betal kir kêr nayê. Ha ha. Êdî ji ber ku textor, textorê sixte hene, textorê neqenc hene, textorên hene Emeliyatine xelet dikin. Îlacine xelet carna ji nexweşiyê xwe re dinivîsênin. Hinek textor hene reçeteke xelet dinivîsênin ku nexweşiyê wan pê bimirê. Yan emeliyateke xelet ters dikin ku nexweşiyê wan yekcar bimirê. Ma êdî ji ber ku hinek textorê sixte hene, ê nezan hene navê xwe kirine textor yan jî xeletî kirine. Heger bi hemd heger bê hemd. Receteke xelet nivîsandina. Êdî naxwe em ilmê textoriyê ji dinyayê Rakin. Naxwe êdî em bê bila textorî kes nexwênê û kes neçê qistexana û kes tedawî nebê em wilo bêjin. Na. Ji ber ku di cada de, di trafîqê de şofêrin hene heger bi zanebûn heger ne bi zanebûn qezaya dikin. Xwe jî û hineke dî jî bi xwe re dibine hilakê. Ji ber ku hinek ne şofêr in û dirajine erebê û diçin. Qeza dikin di rê de û xetayê dikin û xwe jî û hineke dî jî dikin te êdî naxwe em ereba yasak bikin û em cada bigirin em bê heyra şofêrê nezan hene şofêrê sixte hene ê ji bo wê îdamê erebê dinyayê hemûa îmha bikin bila fabrîqa ereba nema çê bikin û bila her kes peyatî û kera bila dîsa herê em wilo bêjin na xetaya muslimana xetaya wa ya ne xetaya îslamê ya. Îslam bêqusûr a, Îslam bêkêmayî ya, Îslam di Quranê de û di hedîsê Pêxember de aleyhî selatu weselam. Êdî navê min Misliman e, ez mislimantiya xwe pêk nayênim, ew xeletiya min e û kêmayiya min e, ew gunhê min e û sûcê min e. Sûncê min bila nebe ê Îslamê. Belê. Û ji ber ku Misliman û ji bo ku em Misliman em li ser navê Îslamê em xeletîna dikin û xetana em dikin bila em ji wan Mislimana aciz bibin. Em ji Îslamê sar nebin û aciz nabin. Em adi ger divê em aciz bibin. Lewra ne Îslamê gotiye vê neheqiyê bike û vê xetayê bike û vê xeletiyê bike. Min guh li Îslamê nekiriye û ez wiha ez dikim. Lazim e ji min te aciz bibê. Ji Îslama min aciz nebê. Wek niha hinek her kes dinya alem naxwaze ku zengîn bibê. Însanekî ku hej zengîniyê û serwetê mal û mulk û xezîne û zêra neke. Însanekî wilo heye nîna? Nîna. Ka ez vê biqedînim xeyra. Di dinyayê de însanekî ku ji pera aciz bê, ji zengîniyê aciz bê, ji serwetê aciz bê heye tune ye. Tune ye. Yanî heta bi zaroka jî dixwazin ku perê wa hebe. Dev ji mezina biqere. Dixwazin ku zêrê wa hebe. Ê ma êdî ji ber ku û zengîn jî di dinyayê de zehf in. Lê ji ber ku zengînê zalim hene, zengînê xirab hene, zengînê ku merhemet û şefqetê li feqîra nakin û alîkariya feqîra nakin, zengînê xirab hene ma êdî hûn ji zengîniyê aciz dibin? Kes ji zengîniyê sar dibe, dibêje wala zengîn aha, aha lûna ha lûna, ey ê min ez xwe zengîn nakim. Kes wilo dibêje na, yaw ew zengînî pîs ey, xirab a, alîkariya feqîra nake û qurretiyê dike bi mal û milkê xwe, ê tu xwe zengîn bike û êdî tu xwe weke wî lê neke. Êdî ji ber ku hinek misliman xetana dikin, êdî em heqê me nîne em îtîrazê li îslamê bikin. Îtîrazê li wan bike xeta xetaya wan e ya. Heke go meqsed û gaye ev bê. Belê. Wî hevalî gotiye Seyda ez min Încîl xwend û min Tewrat xwend û min Zebûr jî xwend. Ez ana Quranê jî nû dixwînim. Dibê ez vê dibêjim. Dibê zehfê insana ê ku min nas kirin yanî tişta heq ku Xwedê Teala di Quranê de gotiya vê nake emel nakin û vê naxwînin. Yanî însan cahîl dimînin. Min ji bo vê yekê wilo got. Ma qey Seyda Încîl û Tewrat û Zebûra rast in? Ha nava bê min dibe? Belê, mesela bê min Încîl xwendiya, Tewrat xwendiya, Zebûr xwendiya, ji wê yanî ku ev jî ê rast in ya orjînala ku Xwedê şiyandî. Na, ev Încîl û Tewrata ku niha di piyasê de ye û Zebûra ku di piyasê de ne ew Încîl û Tewrat û Zebûra ku Xwedê Teala orjînal Tewrata ku ji Mûsa re şiyandî, Încîla ku ji Hezretî Îsa re şiyandî û Zebûra ku ji Hezretî Dawûd re şiyandî. Na, ne ew in. Pê hatine lîstin û hatine xerabkirin. Însanê ku bixwîne hema rêzeke tenê jê bixwîne zanê ku ew ne kelamê îlahî ye. Kelamê vê dawiyê alimê Yehûdiya û alimê fuqeha pê ji xwe re lîstina yanî ştexaliya însana ye. Mo zanê ku ştexaliya însan e ne ştexaliya Rebbê alimê ye. Lê Quranê bixwîne însanê ku Quranê bixwîne ew zanê ku kelamê Rebbil Alemîn e. Dinya alem li bigihê hev nikarin kitabeke weke wê çêkin. Dev ji kitabekê berda nikarin sûretekî weke sûretê wê çêkin. Dev ji sûret bixere nikarin ayeteke weke ayetê wê ya kinik nikarin derxin. Welew kî Tewrat û Încîl û Zebûra heqîqî ya orjînal welew ku hebe jî yanî welew xira nebûbê jî ji xwe nemaye lê farazan em ê hesêb bikin ku maye. Ava Tewrata heqîqî ne bi destê me de ye. Yek ku bêje ez ê bi wê Tewratê emel bikim û ez bi Quranê emel nakim dîsa Xwedê îmana wî jê qebûl nake. Dîsa ew însan kafir e. Lewra ew Tewrat di wê Tewratê de Rebbil Alemîn wesf û nîşanê pêxemberê axirzeman Hezretî Muhammed wesfê wî tev gotina divê ku însan Êdî îmanê bi pêxemberê dawiyê bi kîtaba dawiyê bêne. Heger Încîla ji xwe û rê Încîla orjînal ya heqîqî ku Xwedê şandî nîne welew ku hebe, di wê Încîlê de dibêje wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu weselam wê pey min re pêxemberek were navê wî Ehmed e. Lazim e hûn îmanê pê bênin. Ê Însanê ku bê min Tewrat xwendiye, min Încîl xwendiye û û Încîl û Tewrata heqîqî mabê, lazim e îmanê bi Muhammed bênê û bi Quranê bênê. Însanê ku îmanê bi Muhammed û Quranê neyênê, ew însan li ba Xwedê Teala kafir tê hesêbê, îmana wî nîna. Û nayê hesêbê. Qur'ana dawî kîjan a? Em ê îmanê bi wê, em ê li pey wê çin. Ha dîsa em ê bawer dikin ku Încîlek heye kitaba Xwedê ye, Tewratek heye navê kitaba Xwedê ya Xwedê şandiye. Lê belê yê heqîqî nîna û em li pey wan naçin, em ê li pey kitaba dawî çin. Heger ku şayet di pey vê Qur'anê re kitabeke dî Xwedê şandibane û pêxemberekî dî Piştî vî pêxemberî re ne pêxemberê axir zeman bane, ne pêxemberê dawiyê bane, piştî Muhammed re pêxemberekî dî hatibane, divabû ku em li pey wî pêxemberê dawiyê û wê kitaba dawiyê em bênin. Em bêna wan em ê hêj li pey Muhammed bin, em ê hêj li pey Quranê bin, em îmanê bi vî pêxemberê nû û vê kitaba nû nayênin, dîsa hingî em ji rê derdikevin, em ê li ser kufrê ne. Kitaba dawiyê, pêxemberê dawiyê kîjan e divê ku em pey wî bin. Belê seyda. Hevalekî me dî Muhammed Gulsum gotiya Seyda ma gom ho di ciyê ku alqol werê tê de şixulandin. Weka erê mo bişixulê kêr tê heram e û ew perê ku ho dibê malê ji zarokên ho re ji malbatan ho re heram e an helal e. Belê. Pêxember aleyhî selatû weselam em ê ewil hedîseke pêxember em ê bênin. Dibe kesê ku ji we men ra minkum munkere, kesê ji we bêemriya Xuda bibînê, munkerat, tiştê ku Xwedê pêxember jê aciz e, Îslamê onayî nedabiyê de dît, yanî bêemriya Xwedê dît ku va vê de gunehek tê kirin, divê çi bike? Felyuxeyyirhu biyedihî, divê wî tiştî bi destê xwe mudaxele bike û wî gunehî ji meydanê ji holê rake. Nehêlê ew guneh li wir ji pêr çavê wî werî kirin. Fein lem yestati heger qewet û taqeta wî bi wê nekeve nikare bi destê xwe mudaxele bike wî gunhî ji wê dê rake. Fe bi lîsanî divê bi zimanê xwe mudaxelê wî gunhî bike. Bêje bê wilo neka nehêlê ew guneh werê kirin. Ha qewet û taqeta wî bi wê jî nekeve fe bi qelbî bila bi qelbê xwe ji wî gunhî aciz be. Yanî terka wê dê bike. Pê re hevatiyê neke. Ji wî devera ku guneh lê tê kirin gere ji wê dê rabin terka wî mekanî bike. Wa zalike azaful îman ev jî îmana zeîf e. Belê ku bi qelbê xwe jî jê aciz bê îman heye lê belê ew jî bi îmana zeîf e. Ku îmana te xurt bane tê bi destê xwe mudaxele kiribane. Îmana te xurt bane tê bi zimanê xwe mudaxele kiribane. Ha êdî ev li quntaha ev otêla henê cihê fahşiyatê ye. Cihê Îçkî û qumarê û guneha û bêemriya Xwedê qewetan pê nakeve ku ez herim wê otelê bigirim û û wan malzemê qumarê û îçkî ez bavêjim qewetan pê nakeve. Ev îşê kê ye? Ev îşê dewletê ye. Ev îşê ku qewet û sîleh di destê wa de ye. Ev bi min nabe. Ez ê bi zimanê xwe ez karim herim ji xwediyê wê otelê wê li quntêre ez karim bêjim ev heram e. Ez bi zimanê xwe karim bêjim. Ev bi zimanê xwe ez karim bêjim lê ez nabêjim. Ez xwe rehesiz nakim. Ê yaw hey tu vê jî nakî hema bi qelbê xwe rehesiz biba û ji wê de derkeva û ji wan aciz ba. Welew perekî zehf jî bidine te bê el wir nasekinim û ew pere jî heram e. Welew kî tu garsontiya îçikiyê li wê de nekê jî. Yaw dibê min ez wê li quntê de îçikiyê serwîs nakim ez firaga dişom. Ê min ez ez çi dikim ez wa de paspas dikim yanî îşekî dî ez dikim. Ez xwarinê çêdikim. Dîsa heram a. Dîsa mo pê gunehkar dibê. Ferq nîna. Devera ku guneh lê hate kirin, tu firaxê wa bişivê, tu garsontiya wa bikê, tu yanî hema tu çi îşî bikê, tu li ber qasê bê, tu nobetçî bê, tu neqle ciyê xwarinê bê, welhasil guneh û heram a. Û wekî dî, em ê dev ji vê jî biqerin. Î demê me hedîs anî, bi rastî ku aqil yanî mo bişixule, aqilê xwe bişixule ji vê hedîsê tenê mo fêm dike. Lê îdî ji hinek hevalê ku belkî ji vê hedîsê fêm nekin em ê orneke, mînakeke ji derve ve em ê bênin. Ana devereke ku li cem dewletê, dewlet bêje ev der sûc e. Farazan bika dewlet dibê li ew otê, ew li qunta li ba min sûc e. Dewletê bigotibê ev otêla bi vî rengî ceza ye, sûc e. Tu jî di wê otêlê de tu bixebitî, welew tu serwîsa îçkiyê nekê jî, tu garsontiya îçkiyê nekê jî, tu di wir de bixebitî, dewlet te jî eynî sûcî bi te re muamele nake. Çerx eyn hemû bi hev re dişixulin. Belê. Dereke ku li ba dewletê sûc bê û yekî ku herê di wir de neqliyê ciyê wir bê, qemyonciyê wî bê, nobetçiyê wir bê, paspasçiyê wî bê, çayciyê wir bê hemû ne weke hev mesûl in, ferq nake. Dewlet hemûa sûcdar hesêb dike. Xwedê jî Rebbil Alemîn jî wilo. Belê Seyda. Hevalekî me dê Gaws Faydayesî gotiye Seyda terîqet û tesafûf ma heye. Vêga beriya her tiştî ji vî birayê xwe re. Gotiye Gews Fedaîsî navê wî Fedaîyê Gews. Bi rastî ev gotin bi xwe gotineka ne rê ye, ne li gorî îslamê ye. Em ne fedaîyê Gews in. Em ne fed Gews yanî alim. Gews. Axleb şêxê xwe re dibêjin Gews. Yanî ê alim. Tê şêx heye, mala hene, şêx hene, êdî tebeqekê ser şêxan re dibê Gews. Em ne fidayiyê ne malan e, ne şêxan e, ne xews in, ne filan kes in, ne bêvan kes in. Lazim e em em fedayiyê Xwedê û pê Resûlê wî bin, pêxember bin, Xuda bin. Di riya Xwedê de em xwe fida bikin. Em ebdê Xwedê ne, em ê rihê xwe di wî de fida bikin. Çima em ê ji xews re fidayî kin? Na ev ya gotineke xelet e. Tesewuf û ma terîqet heye belê îslam tesewuf e îslam terîqet e. Îslam şerîet e. Îslam tesewuf e îslam terîqet e. Yanî şaxê. Îslam ji alîkî ve şerîet e yanî qanûn e. Filan tiştî bike filan tiştî neke. Terîqet rêk rêk tê dê ber te. Tê di vê rê de bimeşê. Di vê rê de tê halo bikê. Tê halo bikê halo nekê. Îslam tesewuf e. Tesewuf çi ye? Tu xwe paqij bikê. Weke tu vê telefona xwe, telefona te barê wê giran bûa, tu formatekê bavêjê de, antîvîrusekê tu bavêjê de, barê telefona xwe tu sivik bikê. Însan mezine telefoneke sivik a, qetik hesin a, jê re formatek divê ne wilo. Antîvîrus programiyekê mo tavêjê de dibe ku barê telefona me sivik bibe. Telefon xweşik bişixulê. Ji însanê re jî Nexweşiyê wî, vîrusê wî jî hene, divê ku ev însan di antîvîrus û formatekê de were avêtin. Çi ye? Bi însanî re nexweşiyê manewî heye, kîn e, buxd e, hesed e, riyayî ye, ucb e. Evana tev nexweşî ne. Tesewuf, îslam wî ji van nexweşiya format dike, antîvîrusê dike. Wê kîna wî, wê buxda wî, wê heseda wî, wê ucba wî, wê riyayiya wî, wê quretî kubariya pê re çi dike? Wa vîrusa, wa nexweşiya ji qelbê wî tedawî dike. Belê, îslam tesewuf a, îslam şerîet a, îslam terîqet a, îslam hemû tişt a, îslam nîzam a, îslam dewlet a, îslam anayasa ya, îslam hemû tişt a. Îslam siyaset a. Yanî siyaset mana çi ya? Şeklê îdarê. Her kes şeklekî xwe yî îdarê çekê dazê milet hal û îdare kin. Îslam jî şeklekî îdarê dide bi însanan nê hal û îdare bikin. Fikrê her kesî heye çima bila fikrê Xwedê nebe. Nîzam û qanûnê her kesî hene çima bila ê Xweda tune be. Di vê rojê li ser vê Seydayê Bedîuzzeman ewlo meselekê Min ji ser Seyda Bedîuzzeman min bihîstiye. Got yek tê jê pirsê bê ma şerîet çi ye, terîqet çi ye û heqîqet çi ye. Bê deka here filan deverê vê mizgefta henê sê zilamên wê dê rûniştîne hema herekê şeqamekê li wan bide û were îdî ez ê ji te re bêjim. Diçê li buarayekî disekinê û heta jê tê şeqamekî li ber dikê. Mizên eynî weke ku gotî sê zilamên wê dê rûniştîne diçê li ber yekî disekinê û şeqamekê lê didê. Divê hema ew jî radibê û şeqamekê lê divegerê. Diçê ber ê diduwa disekinê şeqamekê lê didê ev zilamê diduwa destê xwe radikê golê dice eydê lane şeytên û destê xwe didê. Diçe ba ê siya şeqamekê li wî didê û heme çawa şeqamê lê dê û wî dî bi zikir dikeve û bi cezbê dikeve û Allah, Allah hey û yanî û di zikrê de xwe noq dike. Tiştek fêm nekir. Lê hate ba Seyda, got Seyda wala min tiştek fêm nekir. Ê ka te goyî de ez ê ji te re bêjim. Got ev ê ewê got şerîet bû. Şerîet yanî qanûn. Qisas, Te li wî da, wî jî li te vegerand, heqê xwe li te hiland. Şerîet wilo ye, li zahir dimêzêne. Şerîet li zahir dimêzêne. Ew eleqa wê ji batin nîne. Ew ê di dua got terîqet bû, riya tesewufê û terîqetê. Got te lê xist got wî jî kar li te kê, careke dî ayeta Quranê anî bîra xwe got wel kazimîne el geyza ew ê ku qehra xwe daqulpênin wel afîne anil nas ew ê ku însan efû dikin. Wallahu yuhibbul muhsinin Xwe Teala hej muhsina dike ku ew ayetanî bîra xwe mezelan xwe paqij kir. Ewil tebîetê însanî dixwest ku li te vegerênê. Ney dikir golê. A ev ayetanî bîra xwe lanet şeytan anî ku ez ê wî efû bikim ez ê qehra xwe daxwirpênim ku ev jî tesewuf û terîqet e. Û ê siya îdî mertebekê ser wareya ew jî heqîqet bû. Yanî ê însanê ku bi çavê heqîqetê tişta mêzênê her tiştî ji teref Xwedê ve dizanê. Yanî wî ji xwe re got ev got got ev şeqam ji teref Xwedê ve hatiye min ketiya. Wî ne wî tu nedîtiya. Ev şeqam ji Xwedê ve hat min ket. Ji bo çi min ket? Wela ez ji zikrê Xwedê xafil mama. Wê deqê wê saniyê ez ê qelbê min ê xafil bûye. Ewan însanê wilo saniye bi saniya qelbê wan î wilo her tim Xwedê ye. Saniya ku qelbê wan yayîna Xwedê jê qut bibe weke sinyal nekişênê û çi were serê wan dibe ev ji teref Xwedê ve belakek bû weke ez bi edeb kirim şeqamek ji teref îlahî bû. Wî bi wê çavî li meselê mêzan. Bi çavê heqîqetê lê mêzan. Erê govîş ev ferqa şerîet û terîqetê û heqîqetê ya. Em bes bikin yan pirs? Wala pirs hene ya seyda. Temaşevan hene? Aha 22 hene. Gelî temaşevana hey ku hûn vê derê amade ne hazir in. Em dîsa hêvî û rica ji we dikin bi xêra xwe vê weşanê hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin ji ber ku ew jî îstîfadê jê bên Xwedê xêra we qebûl bike. Seyad dikare bê Quran ji teref Xwedê ve bi wasite kîjan melaîketî bê çawa ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re hatiye ewilî yanî kîtab halîn de hat we yaxud bi ayetî de hat û di dewra kîjan xelîfeyî de bû kîtab. Belê. Baş e pirseke zaf xweş e. Belê Seyda. Vêga heçîka Tewrat bû ev kîtabê beriya Quranê wilo bi yek neqlê. Bi yek carê nivîsandî li ser lewha, mesela Tewrat li ser lewha, li ser tepa a nivîsandî Xwedê Teala li serê çiyayê Tûr da Hezretî Mûsa bi wasîta Cebraîl. Wilo tep bû, lewhe bû û da destê wî. Bi yek neqlê. Tiştê Tewratê de hemû bi yek neqlê, yê Încîlê eynî wilo. Lê heçîka Quran û heçî ê ku di navbera pêxembera û Xuda de wehyê tênê, melaîketê wehyê Cebraîl e. Ji hemû pêxemberan re Cebraîl wehyê tênê. Îdî ê ku ji ji pêxember re aleyhîsselatu wesselam, ji Muhammed re Quran anîye dîsa Cebraîl e. Lê belê Cebraîl ne wilo Quran bi nivîskî ev Qurana ku an li nav ropê me de ye em dixwînin ne ku bi yek neqlê an anî teslîmî Muhammed kir. Quran bi devkî Di nava 23 sala de Xuda ji Cebraîl re dibêje, Cebraîl jî tê bi devkî ji pêxember re dixwêne, pêxember jî ezbere dike û pêxemberê me bi eshabiyê xwe dê nivîsandin û eshabî jî ezbere dikin. Ha heta ku pêxember Îsa bû, Quran hat hemû hatibû nivîsandin lê hemû li cem hevdu wek vê sihûfa ku destê me de ya hemû li cem hevdu kaxezê wê hemû nanivîsandî bûn. Di hafîzê eshabîya de, eshabîya geleka Quran ezbere kiribûn. Quran serî heya binî di hafîza wa de bû, di zêhna wa de bû û nivîskî jî li ser kaxezna, li ser çermê xizala, li ser tişna hebû lê hemû ne li cem hev kom kirîbûn. Hayî piştî di dewra Ebû Bekir de Quran hemû hate komkirin. Hemû li cem hevdu hate komkirin. Û êdî pêş de di dewra Hezretî Usman de û êdî gelek nusxe jê hatine çêkirin û li welata bela kirin. Ha bi vî şiklî hatiye. Di nava 23 sala de her carê tiştek diqewimî li wê gorê cana ayetek, cana sûretek, cana dîsê ayet, cana a û çend ayet ji Quranê dihatin bi vî hawayî. Belê Seyda Şewket Ozan gotiye Seyda ma dikarê heqê jinê li ser mêr û yê mêr jî ser jinê ji me re bêje bê çi ne? Bi rastî meseleke berfereh a, dûvdirêj a. Lê wilo kinîtî heqê jin û mêra stû hev de çi ya? Heqê jina yekî stû wî de heqê wî ev a. Ji xwe beriya her tiştî heqê mêr, şivanê malê, mezinê malê kî ye? Mêrik a. Heqê zarû wî, pîreka wî çi ya? Go wan ji agirê cehenemê muhafaza bike. Xwedê Teala dibêje çi? Qû enfusekum we ehlîkum naran. Xwe û nefsa xwe û malbata xwe, ehlê xwe ji wî agirî muhafaza bikin ku ew agir pêketiya wî ji agir û ji da, ji kevira û ji insana ye. Heqê zarwê mihov, heqê pîreka mihov çi ya? Malbata mihov heqê wa ye ewil ku mihowa ji agirê cehenemê xilas bike. Yanî çilo wa xilas bibe sebebê xilaskirinê. Yanî gava te dîn û diyaneta wan te ji wan re got, Te riya Xwedayî te ji wan re got, te wa elman de dînê wan, ava te bûyî sebebê ku te wa ji agir xilas kir. Însanekî şivanê malê ku dîn û diyaneta zarokê xwe, pîrekê xwe riya dînî nede ber wan, ew çi jî bike heqê wan pêk naniya. Haydî heqê dunyewî zarokê te, pîreka te. Xwarina wa, cilê wa, xaniyê wa, kêmayiyê wa kêmayiyê tê de nêxî. Gava xwarin xwest xwanê bidê de, cil xwest cilê bidê de, xanî xwest xanî bidê de. Kêmayiyê di va de tu nekê û guhdarê şivanê ser serê wî, guhdarê wê û dîn û diyaneta wê bê, tu şivan î û tê şivantiya xwe û nê wene mesûl kirin. Ha heqê mêrik stû jinê de çi ya? Got jinik îtaiyeta wî bike, bê izina wî tiştekî nedê guhdarê mala wî bê û bê izina mêrê xwe yekî got ne bi dilê wî bê deriyê xwe jê re neveke, destûra wî mala wî nedê û malê wî bê izina wî nedê însanê got bê dilê wî ya û namûsa wî biparêzê muhefaza bike ev e yanî bi kinîtî Em dikarin niha bibêjin. Gumgum var tu. Dîsa min ser bibêjin pîrek ti carî ne kolê mêrê xwe na mana kola yanî gava min got ka hermet ka ava kin bêne mecbûr e bênê tiştekî wilo nîne dihake bi xêra xwe anî anî neanî êdî wela ez ê pê de bixeydim ez ê xebera bikimê de ez ê lêxim ji ber wilo zilam nikarên pîreka xwe bixê û nikarê lê bidê ha lazim e pîrekî taata mêrê xwe bikê yanî gava got neçe filan deverê neçe bêvan derê. Filan tiştî neke neka. Bê izna min filan kes were neştexila. Wele ku bê birayê xwe re jî neştexila. Ku bê neçe mala bavê xwe jî ku ku neçe neçe. Aha. Ha wextê ku êdî ev mêrik vî zilamî vê pîreka xwe bike ku ji aqrebayê xwe ji xweyiyê xwe qut bibe û tu eleqe nebe ev hingî gune sipê mêrik de. Tu gune li ser pîrekê nîna. Lê belê dîsa pîrek bila ji tayeta mêrê xwe dernekeve û Nikarê li ser xizmeta xwe ya şexsî pê de biqeydê, lê ku dê neçe dawetê bê lehzê çi bi. Hingî karê nefeqê wê nedîde û wê xwedî neke û lê bixe û gava biya wî neke ewil we'za lê ke gava we'za jî nehate rê cihê xwe jê veqetênê gava ew jî nehate rê lêdaneke sivik karê lê bike. Belê. Belê Seyda hevalê me Gungum Varto jî gotiye Seyda hinek dostên şeytan leşkerê şeytan dixwazin serê milet tevlî hev bikin. Dibêjin Hezretî Muhammed bi keçên wan yê piçûk re zewiciya. Ji kerema xwe re hinek li ser vê mijarê biaxiva û zelal bike. Do jî pirseke hal û hate kirin, digot ma diya me Aîşe neh salî bûye pêxember pê re zewiciya. Li ser vê meseleyê jî hinekî me xeber da em ê dîsa xeber bidin. Belkî hinek temaşevanê nû hene ku do ne hazir bûn. Belê Seyda. Pêxember gelo bi keçeke piçûk re, neh salî re, ji niha kêmtir pê re zewiciye an nezewiciye? Heger zewicî bê, yanî beriya wê. Pêxember zewi baş e an ne baş e ku zewicî bê? Yanî pêxember bi keçeke piçûk re, neh salî re, deh salî re ku zewicî ya. Tişekî qenc yan tişekî xirab e? Ez û te em nikarin qerarê bidin gelo tişekî baş yanî xirab e. Heger pêxember zewicî bê mana ku ew e ku tişekî neyî xirab e. Ne tişekî xirab e. Ku yî xirab e ne pêxember nedikir. Xuda izna wî nedida. Û heger ne zewicî bê Ew ji xwe ne zewicî ye. Ku zewicî bê heqê dinya alemê le bigerin heqê wan nîne ku bê welat Muhammed pêxemberê îslamê tiştekî xelet kiriye. Ku xelet bana qey Xuda û pêxember bi qasî we nizanin. Ku tiştekî xirab bana tiştekî pîs bana wê Xwedê û pêxember qebûl nekiribana. Gava Xwedê û pêxember tiştê qenc nekin, Xwedê û pêxember edaletê nekin kî wê edaletê bike? Ku Xuda û pêxember ne edaletî bin, ne tiştê li rê bikin, kî wê tiştê baş qenc bike? Û pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe bi diya me Ayşe re wextê ku zewicî Ayşe na neh salî bûya. Lê welew ku ya neh salî jî bê naxwe ne tiştekî xirab e. Ku xirab a ne pêxember nedikir. Wekî dî diya me Ayşe na neh salî bû. Tamam piçûk bû mehd kiriya. Lê heta êdî daweta xwe kirin pey re zewicî anî cem xwe piştî hicreta Medînê re anî cem xwe diya me Aîşa êdî weke qîzeke niha û gowerê heddê zewacê li vî welatê me qîz di çend salî de têne heddê zewacê heddê mêra 17 salî 18 salî 20 salî têne heddê zewacê êdî li welatê li welatina hene keçê wan zûtir kamil dibin balix dibin. Êdî belkî 14 salî 15 salî jî bigê heddê mêra. Ma niha li vê dirê jî keçê me 14 15 salî di ortaokula de di lîsa de sevgiliyê wa hene û eynî weke jin û mêra bi hev re zinayê dikin. Jin û mêra wê wa helaliya wan e zinayê bi hev re dikin. Dibê sevgiliyê me ya û zarokê wa çê dibin êdî zarokê xwe ji ber xwe dikin. Êdî rêya îlaca û textora ji zarin nahênin nahênin ku zarokê wa jî çê bê. Keça me ya 14 salî sebgiriya wê sebgiriyê wê heye. Ji xwe ku sebgiriyê wê nebe em jê re dikine eyb. Kurê me yê 15 salî sebgirî ke wî heye sê çar heb sebgiriyê wî jî hene. Gava kurê me dibê wala sebgiriya min a keyfa me de em ê kurê min 15 salî sebgirî ke wî heye. Keça min sebgiriya wî heye. Em ji vê re nabe tiştek. Lê wextê ku keça xwe 15 salî ew jî mêr bixwaze û ez bibime mêr wê xelk ecêb bikin wê bê ya keça 15 salî ma dibê bûk. Ê temam keça 15 salî nabê bûk ma çima keça 15 salî di mektebê de bi sebgiriya re rabê û rûdinê û zinayê bi hev re dikin. Zehf çêdibin. Ev ya ne hindik a. Ava dîzî fîlmê televîzyonê de hemû li ser zarok û keçikê lîsayê ne, kurik û keçikê lîsayê ne. Ew dîzî fîlmî ne hene hengî pîs in naxwazim navê wa dîzî fîlmîya bêjim. Ne hêja ne ku min navê wa bêjê. Lê milet hemû li wa dîzî fîlmîya seyr dikê. Hemû zarokê mektebê ne, ê lîsayê ne û hemû tê de ew aşiqê wî dibê, ew aşiqê wî dibê, ew wî dikê sevgiliya xwe, ew dikê sevgiliyê xwe û bi hev re mektûba yas dikin, mesaja yas dikin û şerqiya ser hev dibêjin û dil dikevine hev. Ew di filîm de wilo ye, êdî ji derve de jî eynî wilo ye keçê me û kurê me wilo ne. Gava keç û kurê me di 15 16 salî de bine sevgiliyê hev, keç vêre nabe tiştek. Lê got ez kurê xwe 15 salî bizewicênim yan keça xwe ez 15 salî bizewicênim vê dikine ecêb. Ne ecêb a. Wekî ku ê çê zina yekê bila bi helalî mêrekî xwe bike. Wekî ku kurê min ê çê zina yekê bila bi helalî ji xwe re bizewicê jineke xwe bênê. Û wekî dî, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe a çima ji yeke ji xwe piçûktir re zewicê. Rast e, a jê piçûktir bû. Lê ne ew piçûka ku ecêb bû êdî milet wilo dibê zehf piçûk e neh salî ye, heşt salî ye. Na ne tiştekî wilo ye. Ha welew kî wilo jî bê ne xirab e. Ku Pêxember wilo kiribê mana ku êdî ney xirab e. Weke ku gava ku Pêxember aleyhissalatu vesselam şevekê Xwe Teala wî ji Kabê bire Qudsê û ji Qudsê jî bire asîmana hat ku êdî ji însanan re got, ji muşrikê Mekkê re got ku Xwedê îşev ez birime Qudsê. Zehf wilo ji wa ecêb hat. Hat ji Ebû muşrika hat ji Ebû Bekir re got ku ya Ebû Bekir ku hevalê te Muhammed ku tiştekî zehf ecêb dibêje. Got ma çi ya? Got bê îşev Xwedê ez birma Qudsê, ez îro jî îşev çûma Qudsê û dîsa di eynî şevê de ez vegeram û navbera Qudsê û Mekkê 500 kîlometre, 1000 kîlometre zêdetir yanî tişekî wilo zêde ye. Qonaxa mehekê ye bi peyatî. Ebûbekir got çi? Got ku Muhammed gotibê rast dibêje û jê wirdetir jî jê bawer dikim. Heger Muhammed bi keçika neh salî re got zewicî bê şayet naxwe tiştekî neyê xelet e. Goyê xelet be li ewil Rebbê alemê qebûl nedikir û wî nedikir. Ha û piştî ku nezewicî bê ji xwe nezewiciya. Niha sanatçî, şerqîcî, van îş adamiya, van zengîna bi van mankêna re radibin rûdinin bi riya zina îdê ne bi nîkah jî. Mankêneke 18 salî ye, 20 salî ye û îş adamî î 60 salî ye. Ke ji vê re tiştekî nabêjî. Sekretera wî, keçike çardeh 15 salî sekretera wî îş adamî ya û bi hev re zinayê dikin, jina wî jî heye. Bi wê keçikê re nazewicê jî, bi wê keçika 15 salî de. Lê hero li ereba xwe siwar dike û diçine otêla û li vîla xwe li xirabiyê bi hev re xirabiyê dikin. Hero tiştê wilo televîzyonan de hûn dibînin. Kes ji vê re tiştekî nabêjin. Ew ji bo ku bi riza hebin, ew sekretera wî 14 15 salî, 18 salî sekretera wî ya û îş adamî zengîn a, di vîlaya xwe de, di otêla xwe de, di yazîxana xwe de bi riza hev pera diyê de û bi hev re xirabiyê dikin û her roj kêleka xwe teqsê siwar dike. Belê, Xwedê ji te razî be. Kes ji vê re tiştekî nabêje. Va futbolciya, va şerqîciya, va sînemaciya, gelekê vanê meşhûr va sînemaciya a 60 salî bûn. Bi keçika ku bi 40 salî ji wa piçûktir pê re dizewicin. Kes ji vê re jî tiştek nabêje. Her roj di magazîna de, di televîzyona de, di xebelera de her tim ornekê vê tiştê hal û zehf çêdibin. Kes ji vêya re îtîraz nake. Lê ku peyxemberê îslamê kiriya strhê wa çêdibin. Ku Xwedê û pêxember kiribê heqê ti kesî îtîrazê nîne. Mulk milkê Xwedê ye. Erd erda Xwedê ye, ebd ebdê Xwedê ne. Çilo bike, çawa bike esil ew e. Kes nikare îtîrazê bike. Belê. Şevket Ozan jî hevalê me gotiye ev Qur'anan hat destê me de di ayetê wê de zêdayî we ya xwe kêmayî heye sêda. Dem ji ayeta biqere yek herfek, yek nuqtekek ne kêm ne zêde heye. Rebbê alemê bê Quran çilo bi wasîta Cebraîl ji Muhammed re aleyhîsselatu wesselam şiyandiya 1400 sal berê bê çi bû, niha jî ew e û heta qiyametê jî wê ew bê. Dev ji ayetekê, dev ji sûretekê biqere yek vîrguleke wê, yek nuqteke wê, yek herfeke wê ne kêm e ne zêde ye. Ê ku bê kêm e bila were meydanê. Ê ku bê zêdê bila were meydanê. Quran mucîze ya. Yanî meydanê ji xelkê re dixwanê. Dixwêne bê werin kêmayî ke min bibînin ha. Bê werin kêmayiya bibînin. Û ji xwe ku kêmayî hebane heta niha neyarê Îslamê ew kêmayî wê dîtane û wê dabane rûyê Îslamê. Ev 1430 ev 1440 sal zêdetir e ser hatina Quranê re derbas bûye û neyarê Îslamê ji hingî ve pê re herb û mucadelê dikin li ku xeletî ke wê bibînin hê xeletî nedîtine. Bira rast e ku xeletî hebane û êdî nedane rûyê Îslamê û rûyê Quranê. Bila werin. Quraneke weke vê, heger ji xwe ku ne ji dev Xuda bana, ev Quran ne ji dev Xudê hatana, ku însanekî çêkiribana, Muhammed ji cem xwe ve çêkiribana. Heta niha gelek nakokî û çelîşkî û ziddîtî wê tê de dîtmana. Yek ayeta Quranê digel ku di nava 23 sala de nazil bûa, ayetê sala ewil û yê sala xilasekê yek çelîşkî nîna. Carna hinek em însan em di civatekê de diştexilin, Ştexaliya min e pênc deqe berê û ya niha ziddê heba. Hevdu dişkênî. Ez nizanim ku pênc deqe berê min çi gotiya, ez ez xwe bi xwe xwe li virê diqulibênim. Wilo çê dibê. Mesela beriya niha hevalê min em civatê rûniştîna hevalê min pere ji min xwestin. Got ma ka pere hebin bi deyn tu bidê min? Min got wellahî ev heyveke pere min re nîne. Pere neketine destê min de. Wê dî payra telefona xwe derxim. Nezanim min xwe ji bîr kiriye got min gotiye pere min re nîne. Ez dibêjim welaha ev îro ev telefon min ji xwe re kirî. He ez poşman bûm jî lê çû derbas bû. Meze beriya ana du deqa min çi got? Min got perê min nebûn û ana bi îro min ev telefon ji xwe re kirî. Ava min xwe bi xwe bi xwe min xwe virê nequliband. Mene got, Em însan bin, em dixelitin ka berê niha me çi gotiye û niha me çi gotiye, ji xeberdanê me hevdu dişkênin. Quran digel ku di nava 23 sala de nazil bûye, ayetê wê salê ewil û yê sala deha û yê sala bîstî û yê sala panzdeha û yê sala bîst û sîya heta ku Pêxember aleyhisselam wefat kir, ayetê wê digel ku ne bi hev re hatina, di nava 23 sala de hatina, yek çelîşkî, yek ziddîtî, yek nakokî tê de nîna. Ê ku bibînî bila were bê aha bayem tê de dît. Nebetilîna. Na seyda. Gimgim Varto gotiye Seyda li welatê weke Siûdî Erebistanê welatên germ keç neh salî balix dibin. Dibê a neh salî balix bibin normal e yanî. Ya ji xwe bê niha niha li bê hemû bê li vî welatê me jî pîrekê ku a di xweşiyê de ne di rehetiyê de ne wilo te'b û kêferat zêde nedîtina heme bêje deh 12 salî balix in yanî. Muhammed Tahir Aslan dibêje Seyda min vîdeoya we li ser grûbê xwe min parve kiriya. Xwedê jê razî bê Xwedê xêra wî qebûl kir. Seydayê Feyzullah Yalçin selamî hene ji bo te. Dibêje Seyda Tewrat navê wê kîtaba ku ji temamê pêxemberên Benî Îsraîlya re daketiya. Lê Xuda nabêje me Tewrat daye Mûsa belkî dibêje me kitêb daye Mûsa. Eynî wile rast e. Ti carî di Quranê de Navê navê Tewratê nabêjê me Tewrat yanî navê Tewratê dibêjê lê navê me Tewrat daya Mûsa. Divê me wa atêna wan kîtab me kîtab dayê eynî rast e wile ye xebera Seyda ye. Belê Seyda Seyda Feyzullah Yalçin ji Sûreya Elî Îmran jî ayetek ayeta not û siya. Ew jî şiyandî sîda gotiya belê de kullu taamî kana Kullu taamî kana hillen li benî Îsraîl belê sîda illa ma harrama Îsraîlu ala nefsî min qeblî en en yunezele Tewrat belê sîda beriya ku Tewrat werî nû Tewrat û belê sîda Ayeta çend bû? Ya not û siya Kullu taamî kana hillen li benî Îsraîl Taam û xwarin hemû ji zarwê Îsraîl re helal bûn, ji xeynî îlla ma herrama Îsraîlu ala nefsî, îlla tiştê ku Îsraîl bi xwe li ser nefsa xwe heram kiribû min qeblî en tunezele Tewratu. Hê ku Tewrat nazil nebûyî, Îsraîl li ser xwe heram kiribû. Erê. Îdî qul tu bêje ya Muhammed fatû bi Tewratî, de kana xwe Tewratê bênin. Te tedî vanê ehlê Tewratê digot Tewratê ji me re heram kiriye. Îdî Xwe Teala got ya Muhammed got ji wan re bêne ka Tewratê ji wan re bê ka Tewratê bênin fetlûha in kuntum sadiqîn. Heger bira hûn dawa xwe de rastgo ne kana xwe bêjin. Hûn zanî ke badê Îbrahîm. Ê Îsraîl pey Îbrahîm rê no no erê kurê yê Hezretî Yaqûb a. Erê di zemanê Hezretî Îbrahîm de ne heram bû. Belê. Seyda Feyzullah gotiye hûn her hebin. Xwedê ji we razî be Seyda. Belê Seyda pirsê wan henan. Tamam gelê temaşevana Xwedê xêra we tevde qebûl bike û mêrê xêr û xweşiyê de şewa û xweşî bê. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê bin Rebbê alemê.